Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu sellem ala eşrafil enbiyai vel murselin. Nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Amma ba'du. Musulmanet aziz her cihan ki lê bin rêz û silavet me qebîl bikin ji Xwedê dixwazin Rabbil alemin xêr û xweşiyê bidite me hemiye. Me ser îslametiya dirist peya kitin û li ser îslametiyê bimrînitin û digel Musulmana ehlê îmanê, ehlê eqîda dirist bibite heşrê. Musulmanet ezîz hevalê têja û xweştivî bînerê têja. Erê kîş mirov diçine biheştê û kîş mirov in diçine cehenimê. Erê rast e, gelek cara li dîwana dibînî mirovek dibêjin xelk hemî diçite biheştê. Ev behişta erd û esman vegirtîn û berfireh di çawa bo bisurmana bi tenê bitin. Çawa mesela evro ke nêzîkî 8 milyar mirova yê di ser erdî heyn tenê milyarek an du milyar biçine biheştê an bisurman bin êdî hemî kafir bin. Evan gotinê tenê gelek ca dibêjîn. Cemaet dibêjin em jî dê bo bêjîn. Bersiv ayeta suret En-Nisa Xwedê Teala dibêjitin Eûzû billahî mineşşeytanirracîm İnnallâhe lâ yeğfiru en yuşrake bihî Ew kesê şirk bo Xwedê Teala çêkir ve mate ale şirkî ebeden lâ yeğfirullahu leh Hendî berî mirinê mirov muşrik bit, qatil bit, haşe zinaker bit, heramxor bit, eger ji dil tewbe kir, tewba nesûh, ji wê gunehê derket û peşîman bî û nezivirî wê xeletiyê ve û ew zulm û te'dayê wî kirî, ew malê xelkî xarî bo xelkî bi zivirînitin, bijne tewba nesûh, Xwedê Teala dê wî efî kitin. Bi nesê gotina Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem wextê dibêjitin, İnnallaha yeqbelu tewbetel ebdî ma lem yuxergir. Rebbil Alemîn celle fî ulahu dê tewba ebdê xwe qebîl kitin û dê wergirtin hindî mirinê lêva wî negirtî, hindî xerxere ya mirinê negehiştî hefka mirovî. Bo çî? Çikî wextê îman an ji niyet ji dilî derdikevitin, îman ji dilî ye. Wextê ev riha henî ji dilî derket berev serî ve çû, mana wê xilas. Berev kî ve çû, berev dumahîkê ve çû. Lewma qebîl nîne, çike ew ê melaîketa dibîne tu bi çavê dixwe, ji wê nayê te qebîlkirinê. Îzen, Innallaha la yeğfiru en yuşrake bihi, men mate ale şirki, iyâzen billah ya vî ji binî çû, xeter e. Xwedê dibêjit, ne ez dibêjim. Ne mela dibêjitin, ne şêx dibêjitin. Rebbil Alemîne celle we ala, Xudanê Quranê ye. Ev Qurana wî a nazil kirî. Ewî pêxemberê di firê kirîn, kitabê tînayîne xarê, çav û gavê dayîne me, eqlê daye me ku em heqiyê û neheqiyê jêk cida kîn, bi xwe heqiyê lê biçîn, neheqiyê xwe jê biparêzîn. Îzen yê dibêjte me, Innallahe la yeğfiru, tekîd e Xwedê Teala gunehê tu naxefirîtin, en yuşrake bihî, ewê şirkê bo Xwedê Teala çêdikitin, we mate aleşşirkî. Bes, we yeğfiru ma dûne zâlike lîmen yeşâ. Ma dûne şirkî, Yeğfiru limen yeşâ. Mesela mirovek ney muşrik e, kafir nîne. Bes gunehê te heye. Û mirî ser wan guneha. Heke tobe kir xilas. Bes em ê behs bikin yê mirî û gunehê te heye. Mesela gunehê te gunehê te mezin çêdibit. An yê biçîk in. Ve yeğfiru ma dûne zâlike limen yeşâ. Keyfe Rabbil alemîn celle ve ala. Em neşên tedexulê tê de bikîn ka çawa ne û çawa nîne û bo çi ye. An te bo çi eve efî kir û te eve efî nekir. Ehlê îslamê eve gunehkar e û eve jî gunehkar e. Ebeden haşa me nabêjîn. Her du ewdê di Xwedê ne, behişt û cehenem, Xwedê Teala di xulqiyet kirîn, we'dê dayî dê behiştê jî tijî kitin, dê cehenemê jî tijî kitin. Xilas. Eger mirovek çû cehenemê dê bi edaleta Xwedê bitin. Xwedê Teala yê adil e lewma ew yê biriye cehenemê. Eger mirovek çû behiştê dê bi rehma Xwedê Teala çite behiştê. Heta sehabeyan jî gote Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberî got nîne mirovek îlla bi rehma Xwedê dê çite behiştê ne bi emelê xwe. Sahabeya gotî, Wela ente ya Resûlallah gotî, Wela ena îlla en yeteğemmedeniallahu bi rehmetihi an bi rehmetin minhu. Xwe ejik, Pêxemberê Xwedê me sallallahu aleyhi ve sellem, heke rehma Xwedê nebitin, ez naçime behiştê. Eger rehma Xwedê nebit. Vice qaîde gelî bisurmana, gelî birayet ezîz, xwişkê têja, gelî cihêla. Ew kesê çû behiştê, ehlî îslamê teb'en, ew rehma Xwedê çû behiştê. Ew kesê çû cehenemê bi edaleta Xwedê Teala çû cehenemê. Mirovê kafir ser kufrê û şirkê bimritin ebediye heta heta dê di cehenemê de bitin. Mirovê bisurman. Çite cehenemê temetê emelê xwe û gunehêt Xwedê xwe din piştî hingê Xwedê Teala ji kerema Xwedê wî ji cehenemê derê xitin. Rîbareke hêt bijnê Nehru Heya Nehrul Heya an Heyat ev mirovê hene dê twêrê de ête şîştinê ew asar û taniye û pîsatî hemê dê jê paqij bitin şinîka dê çite biheştê. Heta li biheştê jik çi asar namînin xelk nabêjit. Hindek gotinê teng dibêjin Seyda manê dibêjin piniyeke nav çavê wan heyî ku mirov zanit ev ê ehlê cehenemê ebeden ew piniye nîne. Kes nizanit ku ehlê cehenemê ye. Xilas, yê jî derketî. Ve yagfiru ma dune zalike limen yeşa. Ve men yuşrik billahi feqed dalle dalalen be'ida. Ew kesê şirkekê bo Xwedê Teala çêkitin ew dal bû, ser de çû, xirya, dîr ket, dîrketineka geleka dirêj. Şeytanî ew bi xwe bir. Şeytanî ew kire pariyekê bi sanehî bo nêçîra xwe. Şeytanî xwelî bi serî wer kir. Seyştanî, şeytanî, xwelî bi serî we kir, ew ji heqiyê derî xist û bi xwe bir. Û şeytanê we'dê day. Ka çawa Xwedê Teala we'dê day her kesekî gunehekî bikitin û tewbe bikitin, Xwedê wî efî kitin. Şeytanî jî we'dê day ya gotî, Ez dê ebdê te hemiya ser de bim, îlla îbadeke minhumul muxlasîn, ew nebin ewê xalis û muxlis Xwedê bi xwe jê girtîn. Îbadetkirina me bo Xwedê Teala û berdewam em dua ji Xwedê Teala bikin ku Xwedê Teala îmana me qayîm kitin, dilêt me mirtah kitin, nefsêt me paqij kitin, mişkêt me safî kitin, her ji ber hindê de em ser eqîda dirist bîn. Mulazima me û berdewamiya me digel hevalêt baş, ehlê mizgeftê, xwendina Quranê, girtina rojiya, kirina nivêjê her ji ber hindê de em ser başiyê bimirîn. Û ji Xwedê dixwazin Rebbil Alemîn îmana me hemiya qayîm kitin, gunehêt me.